Rêxistiya Tenduristiya Cîhanî û Netewên Yekbûyî bûne cihê pirsê di nava gelek welatên cîhanê de lê ew jî berdewam kar dikin egel pizîşkan û pisporan û her wiha wezaretên tenduristiyên cîhanê welatên cuda bo çawaniya rêgirtin ji belavbûna wê koronayê û di heman demê de kontrolkirina wê û dîtina vaksînekê li gel kompaniyên cîhanî yên beremayîna dermanan yên dije vayrosan berdewam li ser hêlê ne. Hin pizîşk û doktor hene li dinyayê gelek kar û xebat kirine. Kurdistan jî di nav de xelkê her çar parçeyê Kurdistanê pispor û doktorên pêşketî hene li welatên dinyayê xizmeta mirovahiyê dikin. Yek ji wan a Doktor Heval Kêlî ye ku ew endamê Komeleya Pizîşkên Kurd e, Kama jê re dibêjin. Li Atlantayê bi rêya Skypeê mîvanê me ye rasterast ew bi vîdeo konferans li gel Antonio Guterres Sekreterê Giştî Neteweyên Yekbûyî axiviye. Doktor min tweeteke Antonio Guterres dît, vîdeoya ku bi te re axiviye, fotoyê ku bi te re axiviye belav kiriye û spasiya we kiriye ji bo karên we. Çi tişt û we kir yanî xebata we çi bû ku wisa bibe cihê destxweşî û balkêşandina Guterres û Neteweyên Yekbûyî? Roj baş, gelek spas em hatin bi we re jî ştexlîn. Yanî şixlê me ji em ji berê ve em çend sal e em li şixulên kurdê xwe re û em dibêjin we ser sihetê tiştê mesela em hûm xutê korona belişî xisûsen li vir Amerka meha sisiye gelek întîşar bû li Amerka. Ez û çend dextorê yê Kurda li Cemîya ya Kama de wek Îdrîs Osman û Heval Şwêş û Cegerxûn hatin hevdu rûniştin me got em program çêkin em bihêlin ka experience ya li vir ştêk Amerka çêdibin em ji alemê re bêjin meselen ka korona çi çêbû wek hûn dizanin li vir Amerka ekter şî întîşar bû û em gelek tiştê meselen nexweşiyê korona dibînin em dixwestin Kurdê xwe yê Ne bes li Amerîka, li Ewropa û li hemû li Kurdistanê his bikin ka çi meselen rayê me bi korona, ka çi tiştê nû derketine û elhemdullah em yanî em şixulîn ser Facebook û ser Twitter û ser social media me hiştin gelek alem his bikin ser korona virus ka çawa çêdibê û li vir meselen li Amerîka kêm Kurd pê ketin jî yanî û belkî bêjim gelek jî nemirin jê. Yanî nav di nav lacê mesela yê kurmanca li vir mesela tu biqarinê mesela bi Somaliya û Meksîkiya û hemû dî mesela kurd nisbeta we gelek kêm bû pêketibûn û gelek birkî gelek kêm jî jê miribûn jî. Baş e û kurdên li wê derê tu dibêjî gelek kêm kes tûj bûne, gelek kêm kes pê mirine kurdan. Sedem pêgîrbûna bi rênayiyan bûye yan jî çi? Ez dibêjim li vir kurd kêm in yanî ez dibêjim birkî hewalî birkî digihên sih 40,000 Kurd li Amerîka ne bes em hevdû nas dikin. Dextorê me li vir Kurd kêm in jî û me nas dikin em kî dextor in. Bi wilo jî em ser social media û ne bes li bes social media li mesela Nashville, Tennessee, Texas mantiqê dî em dixwazin em Kurda re jî diştexilin, em camî re jî dişixulin. Em mesela xutê meha sisiye vir întîşar bû coronavirus. Me ştexlî bi hemû Kurda li vir Amerîka me got yanî Newroz ne lazim e yanî Newroz bi cancel bikin. Tu zanî ez Newroz çêkin dawet çêdikin alem hevdû re bin karê korona gelek întîşar bû. Ev jî tiştek gelek xutbek muhim bû. Belê. Doktor, li her dera dinyayê xelk difikire bi çi awayî xwe biparêze, çawa xwe ji vayrûsê bide alî. Lê li hin navçeyên Kurdistanê hin kes hene dibêje baweriya me bi koronayê nîne, korona tiştek nîne yanî. Hûn pizîşkên Kurd in, bi zimanê Kurdî ji me re bêje hûn li Amerîka dijîn. Di derbarê van kesan de hûn çi amûjgarî, nesîhet dikin? Yanî ez nizanim çawa ji te re bêjim, li vir Amerîka 300,000 mirine li vir ji coronavirus û ew jî li mister mentiqa me li Atlanta gelek jî pê ketine. Nihayê xwe ez dextor im, ev çêbûye çend sal e şixul me. Ewel car heyata xwe de ez têm malê, ez cilê xwe ji xwe dikim, ez hem ez min serê xwe bişim berî ez bi ehlê xwe re rûnim. Ev berê me vî tiştî nedikir yanî û em gelek xelk jî dibin ve dibêjim yanî ev tiştekî nû e ji meha dozdeha belişiye û dixwazim hemû kurdê me û ne bes kurd jî hemû jî bizanin ev tiştekî gelek muhim e û alem jî gelek dikarin jê bimirin jî û xisûsen yê emrê wan mezin yê wan re nexweşî jî hene. Belê. Li Emrîka kes heye bêjîtin korona tiştekî derew e doktor? Ekîd ekîd ev li ne bes li Kurdistanê li hemû dera ye. Niha li vir korona çêbûye wek mewdûek siyasî çêbûye. Bûlo gelek tefrîqe çêbûye. Mişkileke ev jî mişkile gelek mezin e. Xwedê alem nabêjin ev ev tiştekî bi rastî ye ji alem jî pê dikevin. Ne bes alem jî dikevin dikarin bidin ehlê xwe bidin zarokê xwe. Yani em dixwazin em şerh kin ji alemê re eno em dextor û bes ne dextor mumerrîda hemû dişixulin. Em dihawilin mesela em pê nekevin jî em birin alemê jî. Belê. Tiştek. Te te çi melumatên ku meselen tiştê li Başûrê Kurdistanê çêdibe li Rojava melumatê te hene ka ew rêkarên hikûmeta Kurdistanê girtine ber xwe ta çend serkeftî ne, baş bûne ji bo pêşgirîkirin ji belavbûna koronayê? Wek ez ê xwe ez gelek ez bi wa re naştexlim bes ez ez alem nas dikim dibêjin yanî alem dernakevin ji malê naçin cem hevdu mask xwe dikin destê xwe dişon yanî ev jî wek bêjê tiştekî gelek baş e no fêde dike ji xelkê re bes mişkile zanê li Kurdistanê Rojava yanî cem we hê testing nîne yanî nikarin fehs bikin ev li Amerîka li vir mişkile ye yanî hê cem me gelek fehs nîne tiştê muhim lazim e ji korona re em fehsekî çêkin bo alem zanin kî pê ketiye bû li malê mênin. Û inşallah birkî yanî niha bisa telqîh were vaksîn derkevê. Bêjin ya birkî meha heşta niha derkevê inşallah. Umemil Muttehide ez wisa ji te re bijim yanî Netewên Yekbûyî yan jî WHO ta çend şiyaye rolê xwe bilîze baş belê yanî ta çend kariye bigihe hemû derê dinyayê alîkariya hikûmetên dinyayê bike ji bo pêşgirîkirin ji belavbûna koronayê? Mişkila korona zanî çi ye hê nû e gelek alem nizan çi pêr çêbûwe û hemû niha dewlet hevdû re şixul in bû ka zan tiştê yekê muhim xelk wara we'î çêbê bizanin no ev çi mişkile ye bû alem pê nekevin jî eno her korona întîşar dibê her saet dibê ji me re ji dextora em pê bialcênin jî. Em dixwazin jî belkî bi terîqa social media ev yanî YouTube, Facebook û Twitter alem bişên întîşar kin ji hev dûr e. Doktor Guterres çi ji we re got dema ku hûn bi diyaloga xwe hûn axivîn? Min fêm nekir qusur ef nekir hesa te negiha. Antonio Guterres, Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî wexta ku li gel we axivî, zindî bi te jî re axivî. Çi ji we re got? Daxwaziyên wî çi bûne? Ê xwe bi serahe telefon ji min re hat gotem divê bi te re biştexlê min jî min got weşî ne bi rastî ye xwedê min re mektebayî min re ştexlî gote min yanî kîfa we gelek şixulê min re tê em tiştê çê dikin li vir ne bes korona berî korona çawa em xelkê kurdan re şixulin bi lacia re li vir Amerîka em dixwe em alemê disaedênin û ştexalê wî gelek xweş bû yanî em pêre yû xwest pêre ribek saet ştexlî Bes zanî vîdyo deqek bû yanî bes zilamekî yanî gelekî muhterem e û mutewada û însanekî gelek yanî muftexir e yanî kêfa min gelek xweş bû yanî ez kurdek dextorek ez pê re ştexlîm û hiştem ez pê re ser kurmancî jî biştexlim. Gelek spas Doktor Heval Kelly, endamê Komeleya Pizîşkên Kurd, KAMA, li Atlantayê li Amerîka bi rê Skypê tu bûy mêvanê me. Dem baş.